TK'de ne destek û ne cîdaniye. Diyan şerbanek azadiye bû ala berxedanê ya jiyana birûmet û ji lehengên bediya xwe girtibû. Diyan pangawaziyete. Pangawaziya diyan li hember komploya li Dîşlê Rêberê Derê Kurd Abdullah Öcalan û şerkên tecrîbê yê li İsrailê pangawaziyetê koşîniye. Derbarê jiyan, kesayetî û çalakiya wê de hevan, rêheba û hezkiriyên we heta roja îro gelek tiştgotin, gelek tiştînsanin. Serokê Konseya Rêneber AKCK Murat Karayılan û endama Konseya Rêneber AKCK Sozar Avesta jî goristana bi navê Diyan Soran ku hatiye çêkirin ziyaret kirin. قسم الشبيبة هن اللي لازم يديروا هالحركة يعني مو بس الرفاق القديمين يعني. طبعا بهالمؤتمر تم انتخاب هافان ديان كرفيقة هي من السليمانية.